Belê temaşevanên hêja li ser girtina mamostayan û çarenivîsa xwendinê jî li Rojavayê Kurdistanê Hesen Qasim Serokê Yekîtiya Mamosteyên Kurdistan Sûriye mêvanê min ê li stûdyoye. Bi xêr hatî Kekê Hesen. Spas. Kek Hesen berî çendîn rojan mamoste li hatibûne girtin. Niha dîsa mamoste hatine girtin li Dirbêsiyê niha li Amûdê. Ev sekna rêveberiya xwe ser girêdayî girtina mamosteyan hûn wekî Yekîtiya Mamosteyên Kurdistan Sûriye çawa dinirxîn? Spas êvar baş ji te temaşevana roj karmendê werin. Wellahî cê mixabiniyê yanî bi rastî ev êvara Em bi hêvî ne diyalogek di nav Kurda de çêdibe, yekrêziya Kurda çêbibe, yekhelwesta wayî siyasî çêbibe. Ev îcraatê hanê tên stendin, mixabin yanî ez karim bêjim muweceh bi derecê ula ino ev diyaloga hanê rawest. Ew ew bifeşile ev yek. A di dua Ev girtina hanê girtinek wek bi erebî dibêjin teessufî ye. Teyib însaneke karê xwe dike ne bi top û tenga hatî îdarê ne şerê îdarê kiriye mucerred gepa nanê zarokê xwe lê digere meîşeta xwe digere û akademî û ji heqê wî ye eva yanî. Baş e rêveberiya xweser dibêje ku ev yek li dijî Yasayê li dijî çi yasayê ye ev Ebeden tişkî yasayî tê tuneyî. Bilekis muxalif e ji qewanînê nazim ji ji mafê mirova yanî. Yanî ser çi esasî ev kesê hanê hatine girtin. Ev kesana yanî ji dêvla van kesa bigire û evana kesin akademî ne, tulabê wan bi hezara hene, tixtor xericandine, muhendis xericandine, belkî evê kesê wî girt, wan girtibin jî ji tulabê wan bin yanî. Evana ji war dibêjin rusul telîm. Evana pêxemberê nebiyê zanistiyê ne. Tê çawa bê wan tê xizindana de, ev cê wana sefê wan in, nav tulabê wan in. Ji dêvla ku tu va bigire, her diza bigire, her nan ji ji milet re biwefirîne, kehrebe û avê ji milet re biwefirîne, welatê xwe ava bike, şari'a xwe istiqrarê têxê, ne tê bê mielima bigire. Niha kekê Hesen li gor agahdariyan her wiha li ser erdê jî ev yek tê gotin ku perwerdeyiya ku rêveberiya xweser, sîstema wê ya perwerdeyiyê di asta navneteweyî de nayê naskirin, UNICEF nas nake, her çiqasî rêveberî dibêje ku em ketine peywendiyê jî li gel wan e. Baş e ev yek gava ku rêveberî nikarîbûye perwerdeyeke naskirî li ser erdê pêk bîne, çima li dijî perwerdeyiyeke pêşdetir, zanetir û ku tê naskirin jî derdikeve? Ji xwe kêşa mezin ev e. Yanî wextanê ginhaka dewletek ba û dan pê dan ba û heqê wê bû wek dibêji rêbazê xwe ferd kiribana ser xelkê de. Yanî ev rêveberî çêbûyî di hala ne tebîî, di zirûfin ne tebîî, di ceng û ehdasin û çîkin. Ji xwe ev rêveberî çêkirî û mala wan ava zimanê kurdî jî xistinê û çî dikin. Ev tiştê hanê nayê berrandin in wela ez medarisê erebî bigirim. Çima tê medarisê? Tu dibêje ez rêveberiya me ne vêberiya qewmî kurdî ye ne? Dibê em ne netewî kurdî ne, xas in, taybeta kin. Em rêveberiya wetenî Sûrî ne. Ê çima tu medarisê nîzamê Sûrî digire mesela? Çima tu rêbazê wan ez çi dike? Xaseten sê meh mane tenê ji van tulaba re fehsa xwe biqedimîn yani ji heqê wan, ji mafê wan e ji xwe re Melimkî bibînin wan bêtir. Niha kesê ku rexne dikin kekê Hesen kesê ku sîstema perwerdeyiyê ya rêveberiya xweser rexne dikin ne girêdayî mesela ziman rexne dikin bêguman ew alî bi xwe dibêjin ê me bi xwe têkoşîn daye ji bo zimanê kurdî ji sala 1957 ve lê sîstema ku Perwerdeyî li ser hatiye avakirin sîstemekî îdeolojîk e. Sîstemê tiştên ku têde hatine nivîsandin tiştên nerast in. Ji ber wê yekê ev sîstem bi şêweyekî divê guherîn li ser bibe. Ev babet babetekî diyaloga kurdî kurdî ye jî di wê çerçewê de dîtina te bigirim. Bi rastî lazim e yanî. Yek ji ji babetê mezin ê di kêşê de yê mesela perwerdeyê bi rastî. Yanî wextanî ge ev talibê hanê ders temam bike merhela xwe sanewî wê her kuî derê ka çend tulabê me ev çend sal çûna dewletê xerb meselen diktora û û û macistêr stendine. Tuneyê kes îtîrafê bi van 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 rêbaza nake, bi vê perwerdeyê nake. Divê çareserîk jêr bê danîn û me dengê xwe giyand wan û me rê pêş wan kir yanî gelek derba. Em Me çi rê pêş wan kir? Me rê pêş wan kir me got heta rêbaz dan pêdan bibe divê munezematên duwelî bi taybet ê perwerdê hene îtîrafê pê bikin. Min heçkî wa heye. Yani rêbazekî wa heye. Û anha li Kurdistanê, li Herêmê Kurdistanê rêbaz dirin ji Beyrûtê, he? Wekîlê mena rêbazê Ewropî hene difiroşin wana û terceme dibe bi gelek zimana. Me got herin wan rêbaza ji xwe re bînin. Xîtaek siyasî jî teb'an divê jêr divê. Madam ginha Amerîkî sponseriya we dikin û alîkariyê bi wer dikin. Karin kaxetkê bidin va munezemê wan in eslen UNESCO'yê û UNICEF e. Munezemê ê ê ê dwelê xeribî ne. Herin cem wan xîtaek siyasî ji xwe re û kaxetkê bibin û herin rêbazê xwe bînin. Û va rêbaza bitercimîn ne ev rêbaz Ewelen hedîs in nûjen in, muakim ji tetewura ilmî re yanî gelekî gelekî mumtaz in yanî gelekî baş in. Beynema rêbazêk çêkirine bi lez çêkirin ew ew tiştê wilo tefasîl û çêk nekirin mesailin wek te kerem kir îdeolojî xistinê yanî em tim dixwazin gi perwerde bê parastin di mesailê îdeolojî maç de. Perwerde nama ku heye, rîsala ku heye, givî kesî pêş xîne û bigihîne derecatin bilind ji ilmê û şîkê. Tê çima bê yanî nizamê behs wilo dikir û enzîmê şimûlî bi van tişta dikin. Niha perwerde wekî te destnîşan kirî Kekê Hesen bêguman li ser binemaya zanistê, ji bo pêşxistina zanistê, ji bo Şikil dana kesayetiyekî ku di warê zanistî de pêş bikeve ji bo civata xwe, ji bo miletê xwe. Niha wekî Yekîtiya Mamosteyên Kurdistan Sûriye di wê derbarê de ê we xebatê we hene gelo ku sîstemekî çawa perwerdeyî bê avakirin ku hûn pêşkeşî mesela enekese bikin yan jî rêvebiriya xwe ser yan jî vê diyaloga kurdî kurdî bikin di wê derbarê de helwestekî wan hebe. Pêwendiyê me bi zarwar hene, bi ENKS'ê re hene û em tim bi hev re giftûgo dikin di va mesaela de û me dengê xwe giyandî wan û tiştên me li cem me projen baş hene di vê mesela hanê de xizmeta emeliya telîmî dikin bi rastî û pêşketina wê û bi serketina wê na. Lê mişkileyî yanî niha wextanê gitên me dixin qewalibin wilo teng de û mesailê hizbî û îdeolojî dewra xwe dilîzin û ev sîraa mewcûd ev nakokiyê hanê wellahî bandora wê gelekî xerab e li ser talib û li ser musteqbilê sê pêşroja milet yanî. Niha kekê kekê Hesen ez bi xwe nêzîkî sê sala li Ewropayê bûm baja welatekî wekî Swêdê tu caran Partiyên siyasî, rêvebiriyên siyasî helwestê di mesela xwendinê de nagirin, di mesela perwerdeyê de nagirin. Kesên akademî, kesên pispor, kesên zanyarên wê babetê li ser wê babetê kar dikin. Tu têkiliya wê bi bi konseptên siyasî ve nîne. Wekî vê babetê tu çawa dinirxînî? Ev tema ev rast e. Rast e temamen yanî. Her tişt taybetiyet mendek wê heye. Perwerde taybetek wê heye, lîcanê wê hene, akademiyê wê hene, fiswerê wê hene, wê vê rê vê ne wê yekî hizbî bê he belkî du du herfa nizane ew belkî tişt rokê di medarisa nesekinî bê mesîrê van kesa biqirnîn û perwerdê rêbazê bihedidînê. Yanî ev kes gelek kes hene em niha nas dikin mamoste. Du du meha sê meha ew ew perwerde kirine ji şari'ê anîne got û xistine medarisa werin bin mamostê xelkê de. Gelek spas. Belê. Spas bo te Kekê Hesen Qasim, Serokê Yekîtiya Mamosteyên Kurdistan Sûriye ku mêvanê me yî stûdyo. Spas ji te jî.